Ji ber Çav FM dem baş şopînerên hêja. Li taxa Eşrefî yê li bajarê Efrînê koma Hemzat ya bi ser artêşa Tirk ve welatiyekî Ereb dikuje. Li Efrînê xelk di bin gefan de têne neçarkirin û li wan ferz dibe ku pereyan wekî bac bidin komên opozisyona çekdar. Komên opozisyona Sûrî ya çekdar tirimbêl û milkên welatiyên gundê Girzêlê ya bi ser devera Şêrawa li Efrînê didizin. Li bajarê Babê teqîneyekê rû da û di encamê de sê kes birîndar bûn û di nav wan de diyek û zarokê xwe jî hebûn. Qesedê sê endamên DAIŞ'ê li Dêrizorê girtin ku xwe di nav sivîlên wî bajarî de veşartibûn. Rêxistina DAIŞ'ê yek jê dîlgirtiyên ku di êrişa xwe ya dawî li ser bajarê Sweydayê girtibû, bi dar ve kir. Tora Sûrî ya Mafên Mirovan tekez dike ku 20 kadroyên mîdyayî ji destpêka hîsal de hatin kuştin. Erdogan daxwaza rawestandina saman û pereyên her du wezîrên navxweyî û dadwerî yên Emrîkî di bankên Tirkiyeyê de dike, wekû bersivdan ji sizayên hevber ji Washingtonê. Rewangeha Mafên Mirovan ya Sûrî tekez dike ku şer û pevçûnên giran di navbera rejîma Sûrî û opozisyonê de rû dan li ser eniyên Tadif li bakurê rojhilatê Helebê. Wezareta Derve ya Îranî dibêje ku dibe ku em hebûna xwe ya rawêjkarî û leşkerî li Sûriyê kêm bikin piştî bidawîkirina terorê. Li gor rojnameya Şerq El Ewsat, Mosko dema mehekê derfet dide Tirkiyê ji bo çareserkirina fayla Idlibê. Agirekî mezin digihe bi dehan ji dikan û firoşgehên nêzîkî Qelata Hewlêrê li Herêma Kurdistanê û di encamê de ziyan nemezin li dûv xwe dihêlin. Bi we re bûn ez Rohîn û hevkarê min Destan, bimînin bi xweşî.